Ji bernameya Dorbîn ev dem û hemû demê we xweş bin temaşevanên Rojava TV. Temaşevanên bernameya Dorbîn mijarê ku vê hefteyê em bişopînin di derbarî proseya belavkirina mazotê li deverê ye. Li piraniya herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê temaşevanê me proseya belavkirina mazotê dest pê kiriye. Ev heyama mehekê ye komîteyên xizmetê di hundirê komîna de xwe birêxistin kiriye, hem jî komîteyên sûtemeniyê dest bi belavkirina mazotê dikin temaşevanê me. Me jî dixwest vê hefteyê de em Proseya belavkirina mazotê bişopînin ka belavkirin bi çi rengî ye, xelkê me derê derbarî vê yekê de çi dibêjin, bi taybet ku nirx îsal 325 wereqe hatiye diyarkirin, him jî ji bo her malbatekê 300 litir rêveberî belav dike. Xelk di derbarî vê yekê de çi dibêjin, baş e yan ne baş e? Temaşevanê me di dawiya bernameyê xwe de em ê aliyên têkildar jî bibînin rêveberiya sûtemeniyê li deverê. Kar û xebatê wan bi çi rengî ye, xwe bi çi rengî rêxistin kirine? Gelo wê careke din belavkirina mazotê li deverê hebe yan na, wê kengî mazot bigê tevahî malbatên deverê? Kerem kin em dest bi belavkirina mazotê yan jî şopandina belavkirina mazotê bikin temaşevanê me. Kerem kin. Merhaba ji te re. Hela hela ser çava gelekî bi xêr. Delal tu çawa yî? Sax bi Xwedê ji we razî bi rehmetê bavê we. Te nas bikin. Xwedê ez Mihemed Xêrê Şakir ji gundê Gurbawî. Baş e. Tu li gundê Girbawî rûdinê? He li gundê Gurbawî me. Ez dibînim îro mazot ji we re hatiye. We mazota xwe da girt. Saeta we xweş rehmetê bavê we wela baş yanî. Tişkî baş te dî berî wextê yî jîn te dî mero hesabê xwe bike mero nizan bê çi mero çêdibe. Yanî yek ji qûtên sereke yê zivistanî. Erê wela. Mazot. Erê wela mazot. Wela mazot tune bin biş qewla hin kav ku me serma biqefilin. Xaniyê me çemento ne. Û divê mazot hebe wela ki tişkî zêde ba jî baş bû. Zêdî wilo ba yanî ha. Çawa yanî zêdî çi ba em nas bikin? Yanî dor wek berê ki tedî 400 ba 450 ba 500 ba bi xwedê niha 500 ninciq têra em bikeyê me. Yanî em xerc dikin. Du xurfe ne. Gelek jêr divê. Yanî tu dibêjî kemiyeta ku didin we Xwedê hindik e. têra we nake. Na wela têra me nake. Defak dijî heba baş bû. Ha bi qendir vê yanî ha 300 300 jî ba. Ana halê hazir ji bo te 300 litir hat Na girtin. 300 bi Xwedê erê 300 hatî girtin bi Xwedê 300 jî min re hindik ê me. Ê min xaniyê me çemento ne, cemidî ne. Du xurfe ne ma zarok te dîr halê xwe ne çênabe yanî du sobe ne. Yanî tu dibêjî gerek di nava zivistanî de Dîsa rêveberî careke din. Erê wela careke din jî bida me baş bû. Xwedê ki nedi me şuxul zehmetî yanî em nikarin biha bikirin. Biha te dî ê berranî gelkî biha yê. Te dî ava her. Ava han jî ku pişkî wilo baş ba bêhn mêhn jê neyê girsin çîkayê baş ba baş bû. Çima yanî carê bi wer derbas bûyî ino mazota ne baş bê yan jî ew çi aciziyê ji wer çêdike? Xwedê 10 roja em te vê vekirî tiştin berê carinan ne gelkî ne baş bû. Bêhna wê û zaroka re te dîr hindir e û hindir miqepetin. Yanî bêhna wê nexweşiye gelkî çêdike. Yanî ev nexweşiyên ha çêdibin ek teriyê wa jê ji vê mazotê ma çi yê. Sobê me xera dikin. Heqê sobê bûyî milyonek. Erê ha. Apê Delal nirxê ku we dagirt çawa ye hûn jê razî ne? Îsal ji bo her yek litrî 325 wereqe hatiye diyarkirin. Xwedê ew jî piçkî wek berê bidana me çêtir bû. Te dî alim giş ne wek hev in. Ha hinek jê piçkî maşê halin mozifê wa hene wilo. Yanî bêjin yek litir mazot 300 wereqî ne buha ye. Baş baş wesat yanî. Ne gelkî erzan jî û ne gelkî biha jî yanî baş halî ye. Yanî tiştê ku tu dihêvî dike ino gerek kemîk din hebe. Kemîk din jî heba mitwefir ba baş bû. Erê ku vê mitwefir ba. Wexta wilo tenê bi bivê tenê bidin me bi xwedê hindikî têra me nake. Erê wela. Saeta te xweş. Hala bi sala ser çava gelekî em hêviya ji cîwe dikin û ronahiyê gelekî spasiya we kişa dikin. Merhaba ji te re. Ser çavê me alew selam. Çawa ya pê delal? Sax be bî ser serê min. Ka em dixwazin te nas bikin serî de. Ez navê min Îsam Rehîm saziya malbatê şehîda yê gundê Xeta Gunda Girbawî. Baş e. Apê Îsam ez dibînim îro we mazota xwe da girt. Ev jî weke madak serekeyî ji bo hatina zivistanî. Proseya belavkirina mazotê yan jî vê gavê hûn çawa dibînin? Wela ez dixwazim wilo bi giştî wilo wilo wek bê şîrove bikim yanî ji destpêkê de em ê ji rêveberî wek ana li îdare zatiyê wek got dibêjin yanî ev sêwaka ku îro heyî ku derfetek dîrokî yê bi rastî hemî milet bi rêxistinî ye hemî kel û belê milet amade dike hemî têkilî û pêdiviyê rojane peyda dike bi rengekî rêxistinî evaya derfetekî dîrokî ye gerekî em li vêna bi xwedî derkevin. Wekî di em wek gundê Girbayî mesela komînê me hene, ev komîn komîte tê hene wek bi erebî dibê lijna xedemî ew heme bîtaqê mazotê hazir dike bi rengekî rêxistinî ve îro wek ser û berê çile ye mesela belavkirina vê mazotê her yek bes kaxeta xwe çê dikin ew bîtaqê wê nahene wa bîtaqê xwe çê dikin mazota wî na sadî jayî tê devê deriyê wî na û wek bê bi nirxinî pir erzan yanî Di bidê ber deverên din yanî ber herêmên din yanî. Îro meselen ana terê bajarên din ji dervî ê xweseriya demokratîk bermîla mazotê zîdî milyonkê dike yanî. Ê me li vê dekê got hesab bike ji ber wê navê jî bi firingayî jî. Evana jî kê ne minet dike ema em kar û barê miletê xwe dikin, em xizmeta miletê xwe dikin ke em karibin jiyanekî bi rûmet em jiyan bikin. Ji bo wêna jî kê ev tiştekî Pîroz e bi rastî keda keda we jî va ketiyê dê û keda komîte ê xedemî jî û ê rêveberiyê jî em gişt tu temam dikin yanî. Ji te fêm dikim û di vî alî de rêveberiyê tevahî bajarê xwe xwe bi rêxistin kiriye di riya lîcanê xwe re, di riya komîna xwe re da ku sûtemenî yan jî mazota xelkê peyda bike. Vaya rastiyeke e vaya bi rastî jî ke ma ji xwe milet bi vêna kêfxweş e yanî. Yanî pêdiviyê jiyanê ê rojane ê sereke ji xwe wek bê sûtemeniyê, mazot. Yanî îro hîna neh dawiya tebaxê ye, hîna zivistan baş jêrmayî jî rêveberî xwe amade dike ew komîteyê xwe ku her malbateke muxesesatê way mazotê bigihîne. Rast e, rast e. Vaya ber çava em dibînin yanî eva gundê me wek gundê Girbayî meselen gundekî mezin e. Heme tiştê wê hatiye rêxistinkirin û mazota wêna heta ku sadî karibe belav dike. û roja din ê dijî temam dike. Baş. Yanî di aliyê kemiya godan we wek malbat hûn jê razî ne birêz Îsam? Xwedê em jê razî ne ji ber ku heye. Yanî wek bê hacetê baş dike. Ema piçekî kêm ne gelkî pirsgirêk e. Ji ber deverên dive ji ber tineyî mazot. Tineyê yanî bi 5 litre û bi 10 litre bîdonê biçûçik ji xwe peyde dikin. Ême maşallah ber 300 litre yanî baş e wê nîvê çile derbas bike heta wî çaxî derfetek tê. Piçekî kêm ne gelek yanî bes baş î yanî. Baş. Hêviyek te, daxwazek te ku em bigihînin aliyekî têkildar? Wela daxwazê me ku em di vî karî de wilo berdewam bikin û hêviyê me ji rêveberiyê ê sotemeniyê ku ku karibin yanî meselen bibê 400 ji ber malbatin hene meselen sê çar mal di nerê mal kêne du soba û sê soba jî kê datînin belkî kemiyê piçkî zêdetir ba wê baştir be yana ku derfet hebe yanî. Baş. Malî ava. Saet xweş gelek spas. Em ji we spas dikin ser vê derfetê. Temaşevanên bernameya Dorbîn em dibînin di gera mazotê de li vir komîteyek jî digere di nava malan de. Em ê mirin bê ev komîte Karê wê çi ye? Berê bi çi rengî ev bîtaqa hazir kirine û xwe birêxistin kirine? Li vir jî yek ji wan endamê wê komîteyê bi me re amade ye. Saeta we xweş birêz, em te nas bikin, him jî em karê te nas bikin, erkê te çi ye? Serçava, Navê min Sîpan Ebdulxenî. Ji xwe karê min jî wek lijna mehrûqat e. Bîtaqa me hazir kirin, me tebandin, me cihaz kirin, me dan di riya meclis û komînê re. Me belav kirin li milet. Milet jî wek dibêje haziriya xwe kirin, defterê xwe bi hewiyê we me hazir kirin. Ew jî tînin ji me re em fielînin cihaz dikin. Em hem diçînin gaziyê ew jî wek dibê difielînin cihaz dikin. Û kemiya wa yê mazotê tê hedandin ji xwe her bîtaqak 300 litre. Û derdikevin tewzîa xwe mal bi mal milet belav dikin. Di tewzîê re sîpan em dibînin hûn jî bi ware digerin. Him ti yê him jî endamê komînê ê lejna xedemî yê. Yanî ev karê ku tê kirin em ana halê hazir li Girbawîn e. Di hemû bajar da de ev sîstem hatiye rûniştandin? Nefsa vê sîstemê. Yanî ev sîstem li wek dibêje li mentiqê kamil wilo tê belavkirin. Di riya komînê re be, lijne be, lijna xedemî be, komîn be, meclis be, evaya gişt mutabaa vî karî dike. Yanî berî wê komîn defteralê xwe kom dike, malbata egehdar dike, wê bîtaqê jî tîne ba we, win tef'îl dikin di riya bernameyê û gaziyê re paşî mazot ji bo wan malbata tînin. Kamil tînin, defterê xwe hewiyê kamil tînin, piştî em ji wan fe'lînin hazir dikin, em cardî didin lijna xedemî a komînê. Wek dibêje ew îja bi karê xwe vira dibe. Sîpan we ji kengî di dest bi vî karî kiriye? Proseya belavkirina mazotê we ji kengî dest pê kiriye? Xwedê ev heyî teqrîben mehek. Mehek. Me mehek me dest pê kiriye. Baş e. Hûn ê heta kengî bi dawî bikin? Yanî berî zivistanê hûn ê mazotê bigihînin tevahî malbatên ku girêdayî we ne? Wê înşallah wê berî meha 12 em ê xelas kin. Teban cîn cî jê belkî ne wek hev hebin belkî pirtir in. Lê ema heya meha dudwa me re heye. Malbat hûn dirin hazir in alîkariya malbata bi we re çawa yê meselen dema ku hûn mazota we da digirin? Malbat jî haziriyê xwe dikin meselen bermîlê xwe hazir dikin wek dibe heqê mazota xwe hazir dikin. Di wî çaxî bi ê tensîqê bi ê xwe yê komînê re dikin dibêjin em hazir in. Defterê di xwe wana didênê cahiz dike û ew tîne ji me re. Gorî wê jî em karê xwe dimeşînin. Saet xweş Sîpan gelek spas. Ser çavê me ser serê me spas. Merhaba ji te re. Ser çavê min ahla. Çawa yî? Elhamdulillah sax. Em karin te nas bikin. Abdulxenî Mehmûd Mihemed Serokê Lijna Xedemî Komîna Şehîd Hebûn Gundê Gurbawî. Baş e. Birêz Abdulxenî em dibînin di belavkirina mazotê tu jî bi war digere, defter alî bi te re ne. We bi çi rengî karê xwe bi rêxistin kiriye û bi çi rengî mazotê li xelkê belav dike? Belê. Piştî ku me bêtaqe standin ji Lijna Mehrûqatan em îca em bela dikin me heçî bixwazê mazotê em ê bên bela bikin ji wan re. Çi metlûb ji wa milet defter aîlê û hewya wan î a şexsî a eslî. Hinek hene teswîr hewye tînin em dibêjin vegerînin. Em piştî ku tînin îca em dibin mehrûqata em difeilînin û em dibin gazê jî difeilînin û em elbetî wana dikin xeyo îro va ji te bînim. Sibê ji te bînim. A hewlo ye. Yanî berî wê hûn xwe hazir dikin weke lejna xedemî di hundirê komînê de. Ji xwe ev sîstema han li hemû bajaran jî bi vî rengî birêz Ebdilxenî ne? Nizam cem wilo ca xerî mentiqî wilo yî ne wilo yî ez nizanim. Baş e. Li vir hûn defterê xelkê tînin, hazir dikin, diqetînin, hûn agahiyê didin wan vayê mazot meselen sibe ji wer bê. Malbat alîkar in bi we re di vî alî de? He alîkar in çima alîkar in? Ji ber ke ê ku ne alîkar bê nayê ji min re nayê defter aîle xwe hoya xwe. Ew berê hazir deftera bermîla xwe hazir dike û wan em çavê xwe dibînin. Bermîlê wana heme tiştê wana cahiz in. Em ji wana re dadigirin û dimeşin. Baş e. Saet xweş. Ya ehla we sehla. Merhaba ji te re. Bele ser çavê min re. Çawa yê? Sağ ol elhamdülillah elhamdülillah. Em karin te nas bikin. Mehmûd ji gundê Gurbawî. Baş e. Mehmûd îro we mazota xwe da girt. Çawa yî? Baş bû, ne baş bû? Xwedê mazot baş elhamdülillah. Û saet xweş ji bo vê rêberiyê û mazotê me diqedimînin. Û mazot bi Xwedê kîfayeta me didin me bi rastî. Wana va wek dibêje bermî nîvik dan me û kêm dikevin jî kê didin me bi rastî yanî saeta we xweş. Baş e. Yanî gaveke baş tu dibîne bermîlek û nîv ji bo malbata dagirtin baş e besî te ya na? Na na baş e elhamdulillah baş e. Têra me ro dike. Çawa ye cûdeta wê baş bû nuiya wê baş e ne baş e? Nuiya gelkî baş e nuiya wê baş e elhamdulillah baş e. Yanî îsal nuiyayê baş bû te dî salê çûyîn gelek cara gazin dihat ji nuiyê baş bû îsal. Îsal gelkî baş îsal elhamdulillah. Sera wê çawa ye? Sera wê meqbûl e? Sera wê meqbûl e. Sera wê na baş e meqbûl e sera wê elhamdulillah meqbûl e. 325 reqa baş e. Yanî mazot tê ber deriyê we ji wer dadigirin? Mazot tê ber deriyê me elhamdulillah û tesîr nakin û saeta we xweş. Daxwazek te, hêviyek te heye? Daxwazê me tune û saeta wan a xweş û elhamdulillah mazota me tê ji me re elhamdulillah. Saet xweş. Ser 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 çavan e ser. Merhaba ji te re. Hele ser çavê min. Çawa yî xaltîkê? Xwedê sax be Rebî. Çawa ne? Sax be. Kam karin te nas bikin? Stêra min. Baş e. Xaltîka Stêra ez dibînim wan cîranê te mazotê dadigirin. Hûn ê jî dagirin yan na? Em ê dagirin bes hîn dora me nehatî. Ha, yanî bi dorê yê we kaxetê xwe qedimandin hîn hîn navê we nehatî. Qedimandin û hîn navê me nehatiye. Baş e. Mazota ku dadigirin baş e, ne baş e, çilo yê cûdeta yê? Wela ne gelkî baş e. Can zan vê carê baş û ne baş û nizanim. Ha, yanî salê çûn we dadigirt ne baş bûn? Me ca a bihat kirî ji xwe re. Wê çend litra bidin te ana xaltîka delal? Dibê 300 litrî. Ê çawa yî? Wê besî malbata te bi 300 litr? Na. Ji ber carek dijî diweziîne. Yanî tewzî careke din heye? İnşallah. Baş e. Sera ku dadigirin çi qesî ye? Baş e, giran e, sivik e? Xwedê nizan bêne. Ji bo her litrekî wê 325 wereqa ji we bistînin. Çawa yî baş e ya na? Ê baş e. Yanî sera wê tu dibêjî guncaw e baş e. Baş. Baş. Tu daxwazek te, hêviyek te heye? Na, sax be Rabbî. Saet xweş. Hele ser çavê min. Hele. Merhaba ji te re. Ser çawa gelkî. Apê delal tu çawa yî? Sax be Xwedê ji te razî be. Te bi çi karî hatiye Amûdê? Xwedê karê me yê malê ne yê gund in em ma. Yanî tu ji gund e? Hûn ji kîja gundî ne? Xirbê xwê. Hûn ji Xirbê xwê ne? Hûn pêdiviyê we xiradê we lazim bin hûn berê xwe didin Tên Amûdê, Amûda me ye hûn çawa. Dûrî we ye Amûdê dûrî we ye. Xwedê 30 kîlometre. Seyara te heye tu bi seyara xwe dirûtê. Baş e. Apê delal mewdûê me ji bo mazotê ye. Komîn li gundê we heye ya na? Baş e. We mazota xwe da girtiye a zivistanî ya hîna? Xwedê hîn me dane girtî. Hîn we dane girtî. Hîn hinek bitaqê me nedayî me û hinek dayî me û cam li hêviyê neke. Yanî we haziriya wê kiriye? Hinek me kirî û hinek maye kam çaw. Mazot gelekî girîng e di zivistanî de? Çiqas hebe baş e. Hindikî di ana sêsid bê nizam çiqasî di. Yanî ji bo germkirinê a tedfiye wê ji bo her malekê 300 litrî bidin we. Ne baş e ev yek. Ê wela hindik e. Têr nake yanî şev û ro sobe bê ketî. Têra me nake. Bi taybet hûn li gundan e. Yanî belkî çûn û hatin yan jî îhtîmada we gişa jî germkirina we li ser sobayê. Li ser sobayê. Kahrebe jî belkî kêm. Kahrebe kêm e. Wela karbe tune. Karbe kêm tê. Saetekê bi ro tê, du saeta bi şev tê kêm. Yani tu dibêjî 300 litir têra zivistana we nake? Nake. Na wallah nake. Yani berî bigîn me hê zêdeyî vî awî diherin. Du bermîl diherin, zêdeyî du bermîlan diherin. Wextê gava li we kêm dikevin û ji ku tînin mazota xwe? Wê dîsa komî biweziînî careke din yan jî hûn ji xwe ji derve dikerin? Nema diweziînin. Em zer dikerin ji xwe re hur dikerin. Se'r çawa ye? Se'ra ku wî 300 litrî bidin we baş e ew 300 litre ye. Ê nizam îsa nizam çi xwasî ye. Îsa yek se'r yek litr bi 325 wereqa ye. Ê baş wa wa bidin me baş e. Ca a. Baş. Daxwaza te hêviyek te hebe? Ê walla hêviya me çiqa mazot pir bid me yanî dêvla wî sêsidî bike bike 400 bike 500 yanî baş e. Têra zivistana we bike hema. Baş e. Saet xweş. Merhaba ji te re. Ser çavê min. Xalê delal tu çawa yî? Sax be Rûselen. Kam karin te nas bikin? Ser çavê min. Ez ji Amûdê min daram Teraşê Elawî. Baş e. Apê dara tu çi karî dikir vê de? Xwedê nik tune ne. Ez ji wilo hevalê min ne vala jêr tûtnayî difiroşim. Yanî û li vir tûtnê difiroşim. Çawa yê karê tûtnê çilo yê firotina wê baş? Buha bûyî bûyî deh taq. Tûtin. Û ne ji zerûriyata yî kîlo bi 350 bikirin. Hîna hene şerîbê tûtnê. Yek heba. Yek heba hene. Yanî kesê ji xwe hezkirî ve dixwe yan jî. Eywa e e. Îja ji te bêjim qerîna zeytê ji hezarî bû 85,000 a çalitir. Ew dirûrî ji malê rê alem bikirin. Bes ev ne dirûrî ye. Apê Delal mewdûê me di derbarî hazirkirina çileyê te dî ki zivistan tê mero xwe hazir dike. Malbat işkiya ji xwe re çêdike, xwarinên havînî tên veşartin ji xwe re ji bo zivistanî. Madak sereke jî yek ji wan mada mazot e. We hazirîya xwe mazota xwe we danî ya hîna? Xwedê birmîlê me li hewşê ne. Em razî ne ji reîsê komîna xwe Ebû Alan. Ciwamêr elmetî me dike û çi lazim be vir di wê de û kîjanê feqîr ew destê xwe dixe bêrîka xwe û cêvla ew ji bêrîka xwe dadigire. Mala wî ava. Yanî we we kaxetê xwe çê kirine? Na wela. Hîna we mazot nestendiye? Na na hîna mazot me nestendiye. Ne keskî elmetî me kir ne kaxetê me. 300 lîtir têra milet nake. Baş. Yanî tu zanî inu îsal 300 lîtir e wek pare. Tu dibê têrê nakî. Ma îş hat bi serê milet. Vê dawê hatin hinek komîn 50 lîtir da wan û xelkê bîdonê xwe dibir revand û xelkê wilo anîn vir divê dê. Eva ya zivistana çû. Em dixwazin mazotek pir paqij ne ewa reşî wek qitranê ge heşt roja em sobê vedikin sobek tu ana bikin şixulê mehkî tu wê sobê bavêjî kes nizane ma dak risas xweşik nayê sefandin di vê mazotê de yê. Yanî tu dibêjî gerek mazota herî baş ji bo soba bê belavkirin. Em nabê herin a super bidin wilo vir di wê de. Lê gerek kualîtiyayê baş be. Em dixwazin baş bin. Ji bo yanî hinek jê hene kesî wan tune wê kî vê soba wan paqij kê. Bêhna wê jî tadêl insan e. Bêhna wê, lewnê wê, agirê wê yanî kes nizane ma xweşik ew teqniyatê dibêje cem me tune ne. Îro li gunda diweziandin bi rastî me şopand mazot baş bû sor bû lê paqij bû apê. Eywa pir baş e pir baş e wilo. Îsal li gor me pirsî dibe salê berê çêtir e. Maşallah ji Xwedêrî înşallah her here bûrde hîn çêtir bibe. Lê tu dibêjî 300 litir têrê nake. Çend litir baş e apê dara? 400 zêdeyî 400î xelas. Ê min sobe şev û bi ro pê ketiyê 400 dere. Baş. Xurfak tenê ha. Baş. Yanî yek ji daxwazê we ku 400 litir be. Yan jî 400 di bermîl em ser xwe dakin xelas nabe. Baş. Erê wela. Se'ra îsal çawa tu dibînî apê delal? Hîn min se'r nedîtiye. Se'r bi 325 wereqayê her litrek. Eyva. Dikê ber deriyê malê. Gerek rêveberî alîkar be bi miletê xwe re. Ev miletê ku îro ro li ser axa xwe mayê, gero mero qedrê wî miletî bigire. Ma em nikarin biçûn Ewropa. Û rê vekirî bû. Min ji dev welat berneda û ez bernadim jî. Û min axa xwe bixwin jî em bernadin. Wek hinka ez naperwizînim. Alim giş min nas dikin. Baş. Mala te ava. Saet xweş. Merhaba ji te re. Serçavê Apo tu çawa yî? We canê tu sax Tu ji ku tê? Berê te li ku ya? Xwedê ez bê wa ji vê de têm ji dikanê ez têm ez zerim camiyê. Baş. Ez zerim camiyê ji xwe li mêşk me zerim malê. Em gelkî ji wextê te nabin. Temenê te jî baş mezin e. Gotinek pêşiya heyî dibêje kevrê havîna bavên bin kulîna. Kevrê havîna bavê bin kulîna. Ev ji ku hatiye? Mena wê çi ye? Ev ji ku hatiye? Ji mezinê me hatiye. Mezin ewilî pêşiya me wilo çêdikirin hesabê xwe û çele dikirin. Mesela ez herim ji xwe re bacana çêkim bikim ava bacana û ez ê hilînim bavê min kulînê. Ez ê ji xwe re mazota xwe dagirim ez ê bavê min kulînê ez ê deynim ez ê hesabê xwe bikim. Ê? Yanî havînî dê tişt mitewefir in ji bo hesabê çile te bikin. Hesabê çile. Baş. Rastî ev ne mijarê me yî lê ev jî te behsa mazotê kir. Yek ji madeyên sereke di çile de mazot e. Mazot e. Me gava mazot tune ez ê çi bikim? Baş. Te mazota xwe tamîn kirî heta niha yan na? Na, hîn nehatiye. Hîn tu mazot ji min nehatiye. Na, nehatiye. Halê hazir li xetê gunda diwezînin, dûra wê bên bajêr. Te xwe hazir kiriye meselen bermîlê te. Bermîlê min cihaz. Te zarok şîret kirine ku tu ne li mal bi zarno, hûn ê mazota xwe bi vî rengî dagirin. Zarok dadigirin, ez îşê xwe jê naynim. Zarokê min mal in dadigirin. Ema saeta bê elmetî me dikin dadikirin. Baş e. Ji xwe rêveberiya xweser her sal mazotê li mala ve digerîne. Mazot tune bi halê me tune yî. Ma em ê ku derin? Dinya cemidî û ez ê divê kevaniya min nexweş û ez nexweş im divê xwe germ bikim. Wê îsal çi qeysî bidin te, tu zanî? Xwedê ez nizanim. Hîn tu tişt nexuyayî. Baş e. Defteraliya te heye. Wê 300 litrî bidin te. Ê 300 litre wê tera min tenê çi bike? Ê xwe re an tera min mehkê nake. Min tenê ha dev zaroka ber. Zarok başka ne ez başka me. Zarok defteraliyê wa hebin wê bidin wa jî. Yanî serê defteralîkê li deverê wê 300 litrî bidin wa. Tu dibêjî kêm e? Kêm e. Çi qeys baş e apê delal? Ge mesela çarsidî bidime, 450 500 bidime bes me. Baş. Eh. 500 bidime bes me. Kafî yani. Ha. Se'ra go bidin we çi qeys baş e? E wallah se'ra bidime îca ew zanin. Çi qeysî erzan bi ji wer baş e? Çi qasî erzan bi ji wer baş e? Erê 325 wereqe ji bo litrekê ne erzan e ma ne baş e? 325 baş e. Baş e. Gava wilo bidime em temennî dikin. Wê mazotê bigînin ber deriyê te ji ter dagirin bi 325 wereqe. Baş. Baş e ne? Bes 500 litrî bidime. Na lit halê hazir wê 300 litrî bidin we. E halê hazir 300 litrî ê dilima game. Ne? Ê dilima game çû. Kazê çi kin 300. Ji bo wê jî daxwaza te hebe, hêviyek te hebe em bigînin aliyên mesûl. Wallah hêviya me ez dixwazim li vî milletî miqate bin û wan mehrûm nekin, nehêlin mehtac bin û ev e. Tişkî di tune ye. Saeta te xweş. Saeta xweş. Gelek spas. Ser çavê. Temaşevanên bernameya Dorbîn ev bû gera me de di nava hemwelatiyên deverê de. Ji xwe em li gundan geriyan xeta gunda him jî me berê xwe da navçeya Amûdê ji ber ku halê hazir proseya belavkirina mazotê temaşevanê me destpêkên xeta gundan û navçeyan dest pê kiriye. Li hin bajara jî ji xwe hatiye dest pê kirin. Xelkê deverê ji ber vê yekê ji ber vî karê han gelekî kêfxweş in spasiya rêveberiya xweser kirin ku mazota wan tabîn dikin tînin ber deriyê wan her sal lê daxwazên wan ew bûn temaşevanê me her yek digot me hevdîtin pêr dikir digot 300 litir ji bo zivistanekî têra me nake hêviya we hebû ku careke din li wan bê belavkirin gelek pêşniyar hebûn ku 400 litir ji bo malekê wê têra zivistana wa bike. Ji bo nirxê wê jî heta radeyekê baş bû temaşevanê me. Bêtir em nas bikin bi çi rengî ev karaya hatiye tenzîmkirin. Gelo wê careke din mazot hebe yan na ya tenê ev def'eyê wê kengî li tevahî malbatan mazot bela bibe. Em ê berê xwe bidin gerînendeya sûtemeniyê li herêma Cezîrê. Hevdîtina me bi war jî heye temaşevanê me. Ew jî di derbarî vê yekê de daxwaz û hêviyên xelkê de wê pirsê me bidin, bersiva pirsê me bidin, em berê xwe bidin wan kerem kin. Temaşevanê bernameya Dorbîn ev bû girna me de di nava hemwelatiyên deverê de. We jî dît daxwazên wan, hêviyên wan, kêfxweşiya wan derbarê vê yekê de çi bû? Me dixwest em bêtir nas bikin. Him jî hêvî û daxwazê xelkê bigihînin aliyê têkildar. Me diyar kiribû ku me berê xwe bidin rêveberiya sûtemeniyê li deverê. Ka ew ji bo bersiva Pirsê xelkê çi dibêjin? Alî û hazirkirina wa bi çi rengî ye? Ji kengî de dest pê kirine wê kengî belavkirin li ser xelkê bi dawî bibe? Temaşevanê me li vir jî birêz Kawa Silêman hevserokê Nivîsgeha Xedemî di Rêveberiya Sûtemeniyê li Herêma Cezîrê bi me re amade ye. Birêz Kawa di serî de em spasiya te dikin te dema xwe ji bo me veqetandiye. Spas sata we xweş be. Gelek spas. Birêz Kawa em bernameyekî li ser sîstema belavkirina mazotê, proseya belavkirina mazotê li deverê çêdikin. Ji xwe em geriyan halê hazir li navçe û xetê gundan hatiye destpêkirin. Yanî em dixwazin nas bikin hazirkirinê we jê re bi çi rengî bûn, sîstem yan jî aliyeta dabeşkirina mazotê li ser xelkê bi çi rengî ye? Taban hatina we sata we xweş bê dîsa min ji we dibêjin em kêfxweş in. Vê yanî her sal em wek îdara mehrûqat yanî nîzamê karê me wana meselen fetra havîne em dest pê dikin tewzîyayê mazotê. Ji bo çî? Ji bo em meselen wextê em derbas bin wextê zivistanê û dinya cemidê û meselen ew umûrê wilo ne ji bo em nekevin tengayî ew dext û tiştê wilo meselen bi îtîbar yanî îhtîyac heye. Hûn zanin giş meselen yanî madê jî yanî bi zehmetî jî tê mesafî tune ne. Yanî ser vê esas em va umûrê xwe em yanî hîsabê xwe dikin. Û dereca ewil wek îdara mehrûqat yanî nîzamê karê me û sîstemê me giş bû elkitronî ye. Yani ana beşê me kamil giş bû nîzamê elkitronî em ser esasê wê em tewzî'ê madê dikin û ser esasê muxassasat. Ji bo çî? Ji bo em zanin ino her madda bilfe'l digihê meselen cê însan cê heqê xwe ê îstîlam dike bê meselen hedir ji maddê çêbê ew umûrê wilo mudaefatê wilo a. Ana vê sal teqrîben 17 meha 17 17 meha hefta me dest bê kiriye em wek îdara mehrûqat tibaeta ev meselen bitaqa taban sistemê vê vê bitaqê vê sal sistem şeklik neh çêbû hûn karin dû re yanî derxînin ne wek sala çû ew bitaqa biçûk bû taban tiştê tê de yê yanî madda gaz madda kazê madda tedfîa ser ev bitaqa muxasses ji bo va ser her sê bendin vana ew ew tarîx dest bê kir teqrîben hejmarê bitaqatê metbû ji wê roj heta îro 320 hezar bitaqa yanî bîma yuqabil ê me wek malbatin yanî her bitaqak temsîlê malbatik dike. Yanî ji hevdê meha hefta we dest bi belavkirina mazotê kiriye. Karê we çawa birêve diçe? Ti pirsgirêk rastî we tên yan na? Wê heta kengî ev belavkirin berdewam bike birêz? Yanî teyîd mişter jî got berê yanî ekîd her karek wextê mesela em ji karê mesela nîzamê yedewî weslatê yedewî fewatîrin tiştê wilo em bûn elkitronî ekîd zehmetîk heye yanî nîzamek heye li gorê wê em jî xwe eyar dikin. Yanî em em her du teref dimeşin. Yanî umûrê xwe em nîzamê xwe ê mehrûqat em mesela em tehdîs dikin em tetwîr dikin û ma yuqabilî jî em muhawele dikin û qeder imkan û texîr jî dernekeve. Taban ev tensîqa we aliya nû bi alîkariya komîn û lecanê xedemî di komîn û gaziyê de yê birêz. Temam. Ana wek wek mehrûqat yanî ekîd nîzamê tin yanî um yanî tensîq heye. Yani mesela ana ji bo mesela ji ter temam bikim ana mesela ev kemiyatê mesela tiştê metbû wextê tu dibêjî mesela çend litir mesela lazim in evayê ne kêm yani teqrîben 100 milyon litir û taban berdewam e yani ev bitaqa hîn nesekinîne ne eno mesela ev reqema talî ana çi malbatin mesela yani ihtiyac heye tescîlatên hin evaya giş berdewam e yani tibaat li gorê wê em maddê jî tehdîd dikin bi şekil mubaşir û demê maddê heye yani yani gayet û hedef yani qedir imkan em nahêlin yek malbat jî bê bitaqa û bê hiqûqê xwe bimîne ji ber vê maddê yani erê. Taban halê hazir tewzîa mazotê li tevahî bajarên herêma Cezîrê heye. Erê taban erê. Bajarê Cezîrê kamil û dikarî bêje ser asta şima Şerq Sûrê jî eqalîmê din jî yanî ew jî ew jî dest bê kirine. Bes em wek herêmê Cezîrê bajarê me kamil yanî ket tewzî'ê maddê tewzî'ê bitaqê û serê haliyen 325 wereqa ji bo yanî serê litir 325 wereqa Mewdu'ê tensîq taban berê me dest pê kir di civînin jî çêbûn bi îdara muqataa karê kantonê Qamişlo kantonê Hesekê jî her du kanton civînin çêbûn bi huzûrê ruesaê licanê mehrûqat bil îdafe ruesaê newahî ji bo dikaribê ji bo mewdu'ê tensîq ji bo em nekevin meselen duğûtatin û ji bo va umûrê yanî no kar baş bimeşe. Birêz em di nav milet digeriyan yanî ba ew jî spasiya rêveberiya xweser dikin spasiya we dikin ku mazota we bi nirxekî erzan yanî 325 wereqe her kes ji vê nirxî razî bû lê li vir win tenê her malbatekê 300 litir didin birêz daxwazê xelkê ku bêtir be yan jî def'ak din hebe ji bo vê hûn çi dibêjin? Ana ji bo ji bo mewdu'ê 300 litir bi rastî ana biryarê halî ev e. Yani ana wek sala çû 300 litir tesbît bû haliyen. Heger tiştin henin meselen def'atin din tiştin ev dimîne ser qerarê îdara am ê Şimal Şerq Sûriya ew teqyîm dikin va umûr. Bi rastî meselen gelek dibêjin meselen çima meselen 300 litir têrê nake û hinek dibêje têra min dike yani halatin wilo henin yani meselen yani em zanin waqe çiloyê bes li gorê imkan em dimeşin. İmkan ev e. Yani em zanin çille dirêjê û qasiyê karibêj yani zehmetî jî heye cemed jî heye. Bes haliyen ev e û inşallah yanî heger meselen mecal hebe îmkan hebe ekîd. Birêz helbet hûn di nava xwe de dicivin hûn weke Rêveberiya Cezîrê, weke Rêveberiya Bakur Rojhilatê Sûriyeyê. Ez dixwazim hayê we ji vê xalê hebe. Yanî niha defter alîk win 300 litrî didênê. Gi defter alî neferê malbata wê didobin jî win 300 litrî didin û deh kes jî di wê malbatê de bin win 300 litrî didin. Yanî gerek wek tewazinekê hebe ev mijaraya win di ber çavê xwe derbas kirin û baş be. Ana ana mesela dirasatê wilo tinene mesela ino walla em maddê tehdîd dikin ser esasê hejmarê malbat. Ana wek teqîmê wilo tinne haliyen. Tenê ana madde didin ser esasê ew defter aile ew wek malbatê. Yani çi malbatin henin em muhawelê qeder imkan ino em bê bê bitaqa em nahêlin. Yani ana sistemê me ev e. Her malbatek yehiqu lehu wek dikarê bêje ino Bitaqa elektroniye ji bo Mijarekî din bigihînim te birêz. Evana taban daxwazê xelkê ne. Sala çûyî xelk gelek rastî zehmetiyan hatibûn ji ber kualîtiya mazotê ne baş bû. Nûiya wê, cûda wê. Him bêhna wê, him rengê wê, him şewata wê ne baş bû. Îsal û li ser vê yekê sekinîn birêz yan jî wê nefsa mazota sala çûyî be. Ana tu zane mamosta ana mewduê intac yanî hûn giş zanin ino intacê me êl virê giş intacê mehelî ye. Yanî mesafî mehelî ne. Ne mesafî meselen ino mesafî mezin ew madda û karê bêje ino cûda alî ye. Yanî em giş zanin ino mesafî mehelî ye li gorê wê em intac jî tê. Lê mazota mala gerek ya herî baş bigihîje mala re birêz. Ema me wek wek mewduê madda tedfiye bi rastî ewlewîk heye. Yanî demê wê heye ino qeder el îmkan ino madda baqij tê. Madda meselen bê bihin bê meselen ev ev meşakilê fenî meselen tê de ye ew kemuntec tê de ye. Yanî ti mişkîla yanî ana her salik tê çêtirê ji salê dire. Yanî bêtir wek dikarî bêje demê baştir birêz. Baş e pirsa dawî ji te bikim birêz. Ez dixwazim xelk dilê wa di cî de be. Yanî berî destpêkirina zivistanî her malbatek wê muxesesatê xwe ji mazotê bistîne ya na? Ana bi îtîbar madam teqrîben ji meha heşta ewila wê û meha hefta yanî dest pê kirine tewzî'ê madê ekîd înşeallah em qeder el îmkan yanî ana hevalê me sibehê û êvarî hûn ekîd muttel'in hûn derdikevin nav komîna nav haratin wana hûn dibînin yanî hereka tewzî'ê bitaqa jî nih em didin ma yuqabilû jî tewzî'ê madê jî heye. Daxwazek we ji milet heye ku di vî alî dibor bibe alîkar? Walla em dixwazin yanî ino ehem şî tenzîm e. Yanî ehem şî tenzîm e. Bi rastî yanî yanî wek îdara qeder îmkan wek îdaratê îdara zatî bi şekil am yanî muhawela xwe dikin daîmen ino madde bêtir didin wek cûdê bêtir meselen bê yanî çêtir ji berê bis li gorê îmkan û îhtiyac. Yanî hûn zanin meselen gelek umûr in hin tefasîl hin Rewşê siyasî hene, rewşê eskerî hene, yanî gelek umûr in, emniyet heye, yanî ev giş tesîr dike. Em jî qeder îmkan ino yanî va umûr bela ew jî karî bêje meselen ino wede wilo ye yanî haliyen înşallah mustaqbelen bêtir em ê yanî umûrê me baştir dibe. Her salik tê taban yanî tiştê em wek dîrasatê me wek mulahezatê me tiştê wilo çêtir e ji salê dire. Yanî Saet xweş. Gelek spas. Xweş be spas. Temaşevanê me ev hevdîtina me birêz Kawa Silêman re bû ew jî hevserokê nivîsgeha xedemî di rêveberiya sûtemeniyê li herêma Cezîrê ye bersiva pirsê me dan behsa proseya belavkirina mazotê bêjkengî de xwe hazir kirine ew jî ji hevdê meha hefta de bîtaqê xwe çap kirine hejmar jî diyar kir hîn jî Çapkirina van bîtaqeyan berdewam e. Îsal sîstemeke nû hatiye. Ew bîtaqeya mezin tenê biçûçik bûye ew bîtaqe. Belavkirin jî bûye bi awayekî elektronî tensîq di navbera Rêveberiya Sûtemeniyê him jî gazî û lêjanê xedemî di komînê de ku tenzîm dikin. Niha jî proseya belavkirinê di xetê gundan û navçeyan de hatiye destpêkirin paşî wê derbasî bajaran bibe temaşevanê me pirsa di derbarî ku in û rêjeya wê yan jî kemiya wê têra xelkê nake. Ev biryar li gorî biryara sala derbasbûyî ye 300 litre di dema pêş de ger ihtiyacî pê hebe biryareke bi giştî derkeve wê careke din li ber çav re bê derbaskirin li gorî imkaniyatên rêveberiya xweser temaşevanên me. Ji xwe jî kwalîtiya wê birêz Kawa dibêje her sal ji salê dîtir baştir e. Banga wî hebû ew jî ku bêtir milet xwe birêxistin bike, xwe tenzîm bike û di vî alî de bibe alîkar. Temaşevanê me em gihiştin dawiya bernameya xwe heta heftiyeke din bi mijarekî din. Hûn bimînin di xweşiyê.